Piştî teqîna terorî ya ku li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê rû dabû ku tê de ziyanên canî û madî hatin tomarkirin, şandek ji Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê serdana Dêra Meryem El Ezra ya Seryanî, Orthodoks, li bajarê Qamişlo kir. Şanda ENKS'ê ji her yek ji Doktor Lezgîn Fexrî, Endamê Polîtbûroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û her du endamên Serokatiya ENKS'ê Fêsal Yûsif Silêman Oso û endamên Emîndariya Giştî ya ENKS'ê Celal Rîfaî û Ebdulbarî Fexrî pêk dihat. Şanda ENKS'ê ji aliyê Motranê Suryanî Orthodoks ya Cizîr û Feratê Morîs û Şemûn ji Encûmena Millî pêşwazî lê hat kirin. يعني لوضع الخوف والإرهاب في قلوب العالم لرمي الفتنة بين كل مكونات المجتمع الجزراوي وهاي الشيء اللي مو نريده يعني الشيء اللي توارثناه من آبائنا وأجدادنا من محبة من تعاون من كل شيء يعني هلا أنا مواليد الحسكة أنا أبوي مواليد عامودوي جدي أجا من قلعة مرة من تركيا من ميردين عاشوا من سنة العشرين في عامودة كانوا بيت جدي كل الوقت. Dê seredanê de şanda ENKS'ê tekezî li ser pêwendiyên malbatî û dîrokî navbera pêkhateyên Herêma Cizîrê de kirin. Her wiha piştgirî û hevgirtin û rawestandina xwe di rûbirûbûna terorê de di her demekê de dana diyarkirin. Di roja pêncşema borî de yazdehê Tîrmehê teqînek li bajarê Qamişlo li taxa navendî çêbû. Tê de hejmarek welatî birîndar bûn, ziyanên mezin hatin tomarkirin. Di heman rojê de jî teqîneke bi hêz bajarê Efrînê li ser riya Tirundê çêbû. Bi dehan ji Ereb û Kurdan bûne qurbanî. Her wiha li bajarê Hesekê jî du teqînên cuda rû dan. Hin welatî birîndar bûn. Ziyanên madî jî gihiştin sivîlan. Her sê teqîn bi tundî hatin şermezarkirin, roja pêncşembê bi pêncşemba bi xwîn hat binavkirin.